Zêdetir ser vê mijarê em ê birawestîn, çi peywendî û asayîkirina peywendiyan gel Yeketiya Ewropayê, çi jî serdema nû Amerîkayê û siyaseta dervê Amerîkayê li beramberî Tirkiyê ji wî demê dibê dê çi be taybetî ji mebesta min 4 salên bête wê berêz Elî Fikrî Îş çavdêrê siyasî ji Îstanbulê bi rêya Skypeê digel me de be. Berêz Elî ev demê ye baş. Ev demeke Tirkiye bi taybetî jî hatnûçûna xwe xurt kiriye ji bo rûpeleke nû peywendî pêş ve biçin paş yanê baştir lê bin gel Yeketiya Ewropayê. Der encama hîn çawa dibînim taybetî jî encamên wê yên baş dê hebin yan jî ji ber binpêkariyên Tirkiyên berdewam ji bo mafên mirova Yeketiya Ewropayê guh nade Tirkiyê. Yani herkes dizane bi tifaqa Cumhur yani tifaqa AKP û MHP desthilatdariya Tirkî ji riya demokrasiyê derket. Ev tiştekî aşkere ye û ji xwe Tirkî li hemberî Ewropayê nexasim Mehkema Mafê Mirovan ku di derheqê girtiyên siyasî de weke Selahattin Demirtaş biryara berdana wî da lê hikûmeta Erdogan ev qebûl nekir. Ev tê çi manê? Ez hiqûqê Ewropayê qebûl nakim. Ê ku tê hiqûqê Ewropayê qebûl nekî hinga tê ne namzetê Ewropayî û tu ne welatekî ku tu dixwazî bibî Ewropayî. Yanî weke ku hûn dizanin Ewropayî bi giranî du xal e, xalek hiqûq e, xalê din jî kultur e. Ê ev pirsgirêkeke gelek mezin e. Gelek gelek mezin e ku ev pirsgirêk neyê çareserkirin ti têkilî di nava Ewropayê û Tirkî de nayê sazkirin. Kifşe ku desthilatdariya Erdogan tawîzên mezin naxwaze bide hêdî hêdî yanî erê wê bi paş ve gav bavêje bela ku êdî behr qediya. Yanî piştî ku Trump çû ew populîzma ku dinya wiha dorpêç kiribû ew populîzm şikiya. Êdî bar qediya mecbûr wê hêdî hêdî bi ser demokrasiyê vegerin. Lê bi gavê biçûk. Lê ev gav Ev gavê biçûk li hesabê Ewropayê û ez wiha bawer im wê li hesabê Amerîka û nexasim Bîden neyê. Weke ku hûn dizanin di roja pêşî de Bîden çi kir? 17 biryarname îmza kirin. Çi bû yek ji wan? Weke ku hûn dizanin talûka mezin, xeternaka mezin, dinya her roj germ dibe. Ê. Trump çi kiribû? Ji Peymana Parîsê xwe paş ve kişandibû. Di roja pêşî de Biden dîsa daxîlî vê Peymana Parîsê bû. Ya dinê çi kir? Biden, Trump xwe ji Teşkîlata Tendustiriyê ya Dinyayê ve kişandibû. Biden dîsa xwe daxîlî wê kir. Ya siya çi bû? Weke ku hûn dizanin li hemberî penepera gelek qedexe danîbûn Trump, ewana ji binî ji holê rakir. Ya çara jî ya girîng weke ku hûn dizanin dîsa Trump hinek seyahetên dewletên misliman qedexe kiribûn, Biden Evana ji holê rakirin. Yanî ev tenê wê çi çi manê? Êdî dinya hêdî hêdî ber bi berbanga demokrasiyê ve gav davêje û her kes divê ku hewldana xwe li gora wê bike. Tem taybetî jî du xal behs kirin ew biryarnameyên ku Biden di roja yekem de îmza kirîn. Duyê ji wan jî girêdayî penabertiyê û welatên misilman in ji bo Amerîkayê. Lê di beramber de karteke fişar ya destê Tirkiyê li beramberî Yeketiya Ewropayê karta penaber e. Eger wisa deriyên Amerîkayê bên vekirin ji bo penabera, ew karta di destê Tirkiyê de dê her wekî xwe bimîne yan jî lawaz be li beramberî Ewropayê. Yanî ku Amerîka di derheqê penabera de wihan biryarê azad bistîne, Ewropa jî mecbûr e van tevlî van biryara bibe. Ku Ewropa jî tevlî van biryara bibe, hinga ew kartê mezin ku heya îro nexasim desthilatdariya Erdogan Ewropaya pê ditirsand û dixwest ku Ewropayê polîtîkayê wî biparêzin. Ez bim êdî ev qert ne weke qertekî guncav û qertekî bi bi çi qedir biha be. Êdî yani êdî Tirkiye nikare ser vî qertî siyasetê bike. Vê yekê êdî danîna sizan jî li ser li ser Tirkiye rêkê de ji aliyê Yekîtiya Ewropayê. Danîna sizan jî demê bê de dê bibe karekê ewlewiyê cidî Yekîtiya Ewropayê li beramberî Tirkiye ji ber binpêkirina mafên mirovan yan jî dê sistbûyînek di vê biryarê de hebe? Di vê biryarê de sistbûyînek nîne, nabe jî. Yanî weke heya do ev tofana Trump hebû, populîzma Trump hebû. Yanî dinya loma hepkî xwe guvaştibû. Li alîkî Trump, li alîkî Pûtîn, li alîkî jî dîktatoriya Çîn. Yanî weke ku sê xala sê desthilatdarên populîst wiha bi qirika û bestika dinyayê girtibin û bêhna wê ji bo demokrasiyê bifetisînin. Êca vêga ji nava wan Amerîka derket. Weke ku dizanin Amerîka ji hemûya bi hêztir e, bi hemûya bi qewettir e û Amerîka bi Bîden vî tiştî dibêje, Ez hazir im ji bo hevkariyê, hevkariya heman pirsgirêkan. Ê ku ev biryar bi vê bi vî şiklî bên nirxandin hinga dinya jî bivê nevê divê ku qertên xwe sist bikin ji bo ku ew jî tevlî vê bangê bibin. Dinya bê Amerîka nikare bike. Em behsa serdema nû Amerîkayê û îdareya nû ya Joe Biden bikîn. Taybetî jî siyaseta wê ya li derve li beramberî Tirkiyê. Aliyekî berjewendî digerine çunkî Tirkiye welatekî bihêz e di nava navçeyê de. Renge yanê zerer bigihîne taybetî jî weke endamek NATOyê de eger siyaseta wê dij hev be gel Amerîkayê. Lê li aliyê din jî bi taybetî jî li ser sîstema S-400 de tiştekî cidî li beramberî Tirkiye û Erdogan nebû ji aliyê Donald Trump ve. Biden dê çi pêngava havêje li beramberî Erdogan û Tirkiye jî bi giştî siyaseta derve de. Yani weke ku hûn dizanin Biden wê bi saziyan re dîsa hevkariyê bike. Ne weke Trump tenê bi serê xwe bi gotina xwe bi Twitter re. Weke ku dîsa hûn dizanin yanî hêza Tirkî li Rojhilata Navîn çi ye? Bela ku endamê NATO ye. Yanî ku Tirkî li Rojhilata Navîn ne endamê NATOyê bûna, wê rojekê di aveke biçûk de wê bixeniqandina. Yanî Tirkî ne weke Îran e ku her el derekê hêzên wiha bejeyî, hêzên herêmî ji xwe re ava bike. Na, nexasim derfetên Tirkî ev tune ye, wiha tune ne. Loma ku siyaseta Amerîka nexasim ya Rojhilata Navîn biguhere, bivê nevê Tirkî hê lewaztir dibe. Mîsal, mesela çareserkirina Sûrî de yanî wê wê Tirkî çi bike? Wê Tirkî rabe bêje wela ez ê bi cîhadîstan re hevkariyê bikim? Na. Ê wê di nava axa Sûrî de hevkariya Tirkî kî bike? Ku Tirkî bi Kurda re hevkariyê neke wê nikaribe tiştekî, ti berjewendiyekî bi dest bixe di mesela Sûrî de. Ê di mesela Lîbyayê de jî, di mesela Behra Spî de jî heman tişt e. Divê ku em em tiştekî fêm bikin, konjektura dinyayê bi bijartina Bîden guherî. Erê em ê hêdî hêdî bibînin lê êdî konjektur ev e, divê ku em stratejî û siyasetê xwe li gora vê konjekturê ji nû ve ava bikin. Çavdêrê siyasî Elî Fikrî Işk ji Îstanbulê bi rêya Skype'ê gel me de bûn. Zor spas bû. Spas xweştir, qewet be ji we re. Her bijî. Peyvdara HDP'ê dibêje ji bo siberoja gelê Kurd li Rojhilata Navîn tifaqek gelek giring e. Ebru Gunayê di konferansekê rojnamevanî de derbarê destbikarbûna serokê nû yê Amerîkayê Joe Biden hêvî xwest ku îdareya nû ya Amerîkayê ji bo Rojhilata Navîn û li cîhanê jî bi giştî îdareyeke baş be. Tekez kir jî ku berxwedan û têkoşan û tifaqa Kurdan ji bo siberojê gelek giring e. Ji bo Amerîka, ji bo dinya û ji bo Rojhilata Navîn rojên baş bi dest pê bike. Lê. Em ji bo Rojhilata Navîn, ji bo pêşerojê gelê Kurd em bi xwe bawer in, em bi xwe bendewar in. Gelê Kurd ger tifaqê gelê Kurd mezin bibe, ger têkoşîna gelê Kurd mezin bibe, ji bo gelê Kurd pêşerojekî baştir wê çêbibe. Elbet rayadar yan jî rêveberiyên welatên li bandorek mezin bike ama ya esas îtîfaqa Kurd wê bandor bike. Li Tirkiyê dimînîm taybetî jî di proseya rûbirûbûna vîrusa koronayê de bûyerên tundûtîjiyê jî gelek zêde bûyîne. Asayişa Tirkiyê dî raporta bûyerên tundûtîjiya sala 2020ê bi raya giştî re parve kir, bilav kir. Li gorî van amaran jî di warê bûyerên tundûtîjiyê de deh bajarên rojavayê Tirkiyê de rêzên pêşiyê de cih digirin. Dîsa jî li gorî heman amara.